بله دولتین یکبون امریکای پشتی êrişa yazdığı Îlona 2001 Efxanistan dagir kir leşkerên xwe yên dawî jî doh ji balafirxaneya Kabul ya paytexta Efxanistanê derxist bû Şerê ku nêzî 20 salan dewam kir li welat gelek kuştî koçber û aboriyeke hilweşay û ji hevketî hişt belê Şerê 20 salan hem li Efxanistan û hem jî li cîhanê bû sedema berdîreke geleke giran.